Baweşên jêkxerîb, germatî daneyek. Kela xerîbiyê vedirevînin. Sîpana 22 salî jiyaneka nû dest pê diket. Piştî heft salan gehişte malbata xwe. Bi kar û kokekê nû xwe dixemilînît. Li sala 2014 ku temenê wê 15 sal bûn kefte destê DAIŞ de. Navê wê kiribûn Baqiye. Di zimanê kurdî digehît lê neşêt pê baxivît. Lêdan hebû, birçîbûn hebû. Em di odeyan de girê didan. Em îşkence dikirin. Me çi jiyan nebû. Em wekî miriyan bûn. Lê spas bo Xwedê niha ez vegeriya me. Ez vegeriya me jiyaneke nû. Carek din min xwe li ser piyên xwe girt û ez gelek dilxweş im ku di nav kes û karên xwe de me. Rast e, xweşiya min temam nabe ji ber ku bab û birayê min ne diyar in. Hatina Sîpanê keyf û xweşî di malê de peyda kir. Ji xêzana wê 12 kes ketibûne destê DAIŞ de. Bi tenê bab û birayekê wê çarenivîsê wan diyar nîne. Yên dî rizgar bûyne. Dayik û çar xwişk û bira çûyne welatê Elmanya. Teqrîben du heyve ew ê tewasil li gel me kir. Reqemê me peyda kirin û anîn me re peyv. Piştî yanî me muhawele kir gel mala Êzidiya. Ew Malezya pê ve rabû û çû Dir'ayê, ji Dir'ayê ew jî dirust kirin, şolo dirust kirin anîn xwe. Piştî şerê Baxozê DAIŞ'iyê Sîpan li dev xwe li bajêrên Hecîn û Der'a veşartiye. Berî sê mehan viyaye biçîte welatê Libnan bi qeçaxî, bombek pê ve peqî û hate kuştin. Êdî Sîpan şiya bi rêka çend kesan peywendiyê birayê xwe biket. Eyûb Nisrî Rûdaw. Kempa Xankê.